Hediye Abdullah, Cîgera Desteya Tenduristî ya Herêma Cezîrê, Em weke Desta Tenduristî bi rastî em va êrîşên han em şermezar dikin. Weke ku em zanin cîhan bi giştî nabê gotê dewlet êrîşî dewleta dî bike. Û êrîşê gotibê yanî her kesî istihdaf dike, civakê sax istihdaf dike û nabê zaroke piçûk e yanî pîr bin, kal bin, ciwan bin, zarok bin têne istihdafkirin. Yanî êrîşeke hovane dibe û rojê her rojane civakê qetil dike. Êrîşa dewleta Tirk bi rengekî hovane dibe yanî li ser her cihê, li ser saziyê me yê tenduristiyê, li ser xestê me, li ser debûyê me yê genim, li ser debûyê me yê dermana, li ser cihê ceylana we yanî tadê li hemû aliya dikin û bêdeng dimênin. Bi rastî êrîşa yanî êrîşa em bêjin ev êrîşê ha gotibin tinebûna miletê vir bi giştî ye. Yanî ev êrîşê hovaneyê gotibin tinebûna vî miletî bi giştî ye bi her tiştê xwe, bi kesê xwe, bi cihê xwe, bi saziyê xwe. Weke ku em zanin ev sê çar roj e jî êrîşê cihê tenduristî dibe. Yanî qedexe ye. Em bi rastî em dibakina Munezematê Sihayê Alemî ku ew jî çima deng ji xwe nayênin. Yanî weke ku em zanin mentiqa hemû bi heceta yanî mafê tenduristiyê mafê her kesî ye di kîja welatî de bê. Heger ew welat şer tê de hebe şer tê de nebe fe yanî îmkana tê me kêm in. Em bi zorê xestekê ava dikin ji bo xidmeta milet bike xidleta yanî xidmeta kesa bike hesanî ew ew xeste li erdê disekinê û deng ji xwe nayênin. Bi rastî em vî tiştê ha yanî şermezar dikin û em dixwazin Serwerê sekinandin û bi rastî gelek zehmetî jî hatine deynandin û gelek şer çêbûn. Yanî em bêjin gelê me yanî bernamberî DAIŞ xwe girt û em bi ser ketin jî elhamdulillah. Fe yanî dewleta Tirk em bêjin çi dixwaze ji kesê me yê Rojava bi giştî re yanî her va êrîşê hat dike nahêle milet jiyaneke xwe yî azad bijî. Yanî ew xwestina wê çi ye û çima civak bêdeng dimêne? Û her û her em bêjin dewleta Tirk xwe bi însaniyetê didê naskirin û paristina însaniyetê û paristina mafê mirova û paristina em bêjin îslamê û wan em bêjin însaniyetê di ku derê dê Xweda êrîşeke hovane bike ser saziyê tenduristiyê, ser xesta, ser kesin sîvîl in, kesin nexweş in hatine ku xwe tedawî bikin ti êrîşî wan dike dê bi kuştin. Însaniyet li ku derê ma? Fe însaniyet li ku derê jî ma û dengê dewletê navnetewî li ku derê ma? Rêxistina bijin ya tenduristiye ya hemû cîhanê li ku derê ye? Wexta ku ew sîvîl têne kuştin, zarok, piçûk, pîr têne kuştin û cîhan mixabin deng ji xwe nayîne. Bi rastî me banga me ji dewletê navnetewî re wexta ku îro em qewanûna qanûna dideynin Ew qanûnê dideynin ku nabê çi dewlet êrîşî dewleta dî bike û medenî û xeste û ev cihê niha li werin istihdafkirin. Wexta îro ez wê biryarê didim çima ez ser nayê me nasekinim, çima vê êrîşa ha nadine sekinandin, êrîşa dewleta Tirk li ser gelê me çima nadine sekinandin. Banga me ji war heye bêdeng nemênin yanî êdî bes e heta kengî wê bêdeng bimênin.